Xişk û birayê Misliman. Hinde deyk û xişkit hey kefîkê dikenê hindekî hey ji xwe vedikin. Her em da bizanîn kefîk, hicab ferda îbadet e yan jî edet e. Ew jînka bi diristayî kefîka xwe diketê Diristayî hîcaba xwe diketê, wekî Rebbil Alemînî gotî û emrê Rebbil Alemînî tenfîz kirî, wekî Pêxemberî gotî eleyhisselatu wesselam, çi şik tê de nîne. Hîcab dev vê ferd e. Dev vê jinkê ev hîcaba ferd e. Bes ew jinka kefikê da te semirê dixwe dîn te xarê, yan jî ew jinka kefikê diketê pirçemê dixwe derdêxit, yan jî ew jinka kefikê diketê dor hefka xwe dialînit, A wekî marî ewa wisa çişik tê dayîne kefîk defê edet e. Ne ferîda ye, ne îbadet e. Çînke ew bû edetî kiriye. Çînke ew seh kire hevala xwe, hevala jî sad girt, ew jî teqlîda hevala xwe kir. Bes ne seh kire emrê Xwedê Teala ser heft esmana. Îden kefîk defê edet e. Hindekî dî dikenê şuhret kenê, bû caniyê dikenê. Dab nav xelkî de ya xidan şehr bit. Ewa kefikê jî şehr diketê, eve jî edet e, li defê ne îbadet e. Belku Rebbil Alemîn Celle Celaluhu roja qiyametê ji ber şehra vê cilkê divê ku cilkekê şehrî diketê ne cilkekê şer'î, Rebbil Alemîn cilkekê rezîlî, cilkekê mezelle roja qiyametê dikite li ber. Wekî Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêjit, hedîseka sahîh de hatî, Ku Pêxember aleyhi salatu weselam dibêjit, Men lebise thewbe şuhretin fi dunya elbesehu Allahu libase mezelletin yewmel qiyame thumme elhebe fihi naran. Wekî hedîseka sahîh hatî Musneda Îmam Ehmed. Dibêjit her jînkeka, her kiçeka bisirman, cilkekî biketê, cilkekî şuhrê, cilkekê fexrê, cilkekî neyê şer'î, kefîkeke ne şer'î, Înnema xir fexr û caniyê û dexel pê bak vid. Eva husa Rebbil Alemîn roja qiyametê cilkekî mezelle û rezîlî dikite ber û vî cilkî dê xirê kite agir wel eyazû bîllah pê ve. Wel eyazû bîllah leşê wî dê te sotan bi vî agirî ve. Îden gelî deyk û xişka man çi mecbûr in Rebbil Alemîn leşê we bi soziş agirê cehnemê. Boçî dê wer xwe ken li dinyayê emrê Xaliqê xwe tenfîz naken. Roja qiyametê Te divêt nevê jî dê emrê Rebbil Alemîn tenfîz key û ew emrê tu tenfîz key dê bi tagir bileşê te ve. Îden ev rûke zika baz dine emrê Rebbil Alemîn tenfîz bike ser heft esmana ka çi emrê hewe kiriye. Cilkekî şer'î bikenê, hicabeka şer'î bikê, ebayekî şer'î bikê, cubbekî şer'î bikê. Çimkî jinka bisirman menzîleta xwe di Îslamê de hey. Jina bisirman menzîleta xwe qedrê xwe di Îslamê de hey gelî xişk û bira. Bes ne hemî jin, jinit bisirman, jinit xidan kerem û îffet. ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن Caniya xwe, taziyata xwe, lawîniya xwe ev jinke Bila nişa mirovê di xerîb neden. Xêrî biûletihin zelamê wê ye. Ha û paşî babê wê ye. Dirist e bo vê jinkê ser û çavê dixwe, zemkê dixwe, pê dixwe nişa babê xwe biden. Nişa birayê xwe biden, eyalê xwe biden. Bes pismam û kurxal û yîdî û yîdî ev heram e bo vê jinkê vê xişkê xwe pê dixwe nişa biden. Ya guneh e gelî xişk û bira. Emrê jinkê dixwe bikin gelî zelamê bi xîret. Gelê têne mizgeftê. Kamala çi dibişte ewe her nemalê tenfîz bikin. Bijne ji kit xwe re malay we'ez xwend we'zî ser filan tiştî filan tiştî filan tiştî bû. Were Xwedê Teala we dibêje tu tenfîz ke yan ne? Were tu kefîkê xwe dike ya kî Rebbil Alemînî gotî yan ne? Werê ew tiştî pêxemberî gotiye te tu tenfîz ke yan ne? Hekerî vî tişt nebêje hink jî gunehkar in roja qiyametê. Hişyar bin vê gunehê sefa dike xwe rakin. Teqwa Rebbê xwe bikin. Ne bes hema dê xutbê ji xwe veke, dê me xutbê û dê derkeve mo bes bes ji xwe vekirine, ne ji xwe vekirine heke dihî nehê. Eve tu miletekî Rebbil Alemîn dikê çi? Teqwa Rebbê xwe bikin. Dam ji Rebbê xwe bitirsîn. Em jinkê dixwe, kiçê dixwe, jinkê dixwe, deykê dixwe emir bikeyn. Were deykê, were xişkê, were kiçê, were jinkê. Ev emrê Rebbil Alemîn ye. Tu wekî wê nebe û bê sitara ji desîkê. Tu bi exlaq here, tu bi îffet here. Dua ji Rebbil Alemîn dike, Rebbil Alemîn exlaqê jinkê me û kiçê me û deykê me taze bike. Rebbil Alemîn deyk û xişkê me û kiçê me wekî kabanî pêxemberî li bêket aleyhî selatû weselam. Rebbil Alemîn deykê me, kiçê me, xişkê me. Wekî jinkit siha balê biket, wekî jinkit seref alê biket, wekî kiçit seref alê biket. Amîn, amîn ya Rabbel Alemin.